Biyanî. Heger tu zarokek ba, min ê di landika dilê xwe de tu bihejanda û bi sîngê dayika xwe tu bimêjanda. Di xêzikên destê te de navê welatê xwe binivîsanda. Heger tu ne xwedî ziman ba, min ê ji zimanê firindeyan zimanek ji te re biafiranda û hemû gotin û çêrokên dapîrên xwe ji te re bigotana. Bila li nav zimanan tu jî ne mîna min bê ziman ba. Heger tu çiyak ba, mîna çiyayên Xelat, Gebar, Serhat û Hewarê ba yan jî ta tu sîpan ba. Di nav mûfirkên berfê de min ê xwe bikira şilêrek û bipişkivanda. Heger tu helbestek ba, min ê pirtûkên klasîkî û pênûsên nûjan di pirtûkxaneyan de bişewitandana. Malikên te bikirana helbest û bi serlêvên stêrkên asîmanan de biherikandana. Heger tu werzek ba, min ê xwe bikira kurpisa bayê û hemû pelên evîna xwe di çemên dilê te de biweşandana. Heger tu welat ba û welatekî bê sînor ba, min ê xwe bikira paytexta te û navekî kurdî li eniya te binivîsanda. Erê, xwazî û xwazî tu ne ya mirûste'l û xeydûk ba. Min ê di asûyên çavê te de bajarek mîna bajarê zeytûnan biafiranda. Peyamên şaxên şikestî bi tîpên xwînî ji tevahî cîhanê re bişanda. Min ê kevneşopiyên Kurdistana Sûr li gurên şehîdê te vegeranda û kêl bi kêl bi navê şehîdên bê welat bixemlanda. Ji zîndana Amedê qêrînên dîwaran bi lêvên serê kaniyê de biherikanda. Sînga Lalişa pîroz bi mûmên wekhevî û biratiyê ji tenêtî û tariya şevê birefanda. Li ser felsefe û şopa Zeredeşt tîpên Avesta li pirtûkên pîroz vegeranda. Heger ji berî zayînê de tu destan ba, min ê destana înan û înana bê dîrok di hempîza te de bihelanda. Heger buhara te mîna payîza welatê min ba, min ê malikên helbestan li ser pişta heyvê ji bedewbûna te bihûnanda. Heger tu gulistanek evînî ba, min ê bi hêstirên kezebşewitiyan gulên te avda. Nêrgiz û binefşên enkûra dapîra xwe di valahiya te de bi pişkivan dana û gulfiroşên welatê xwe bi beristanan de bişandana. Xazî û 1001 xazî tu pêşangehek ba min ê sînga te ya çîmentokirî bi awazên adî û gerjînên arînê bixemlanda. Heger tu vîn û evîn û bawarî ba min ê Bê cejn sêvên bajarekî evînî di ser pêsîra miştenûrê re ji te re bişanda û selekên zembîlfiroş li xwe vegeranda. Xwezî tu laş, beden ya ta tu çermek ba. Min ê zimanê Ehmedê Xanî di herdu cîgerên te de biçanda. Û bi zengilûra hemî mirovan de hilkişanda. Lê rûyê te rûyekî şûr û tirş e. Min nikarî xwe bi te re bikenanda. Min nikarî hêstirên xalçûkên te bibaranda. Ne min karîbû xwe ji te birevanda yan jî xwe di hundirê te de biganda. Tenê di nav dîmenên te de bahûzekî sar li mûfirkên pişta min dide û dişewitîne. Sordamarên xwînê hildiqopirîne. Bîranînên dayika Zeytûnî mijangan bi dilûpan difetsîne. Kengî kevokên aşîtiyê ê mizgîna bajarekî azad bi devê çadirgehan gîne. Ta kengî dayikên Kurd dûrî destmalên zeytûnî hêstirên xwînî bimeyîne. Birînên bi qeymaqan pînekirî bê derman bimînin. Kengî em ê li nav gulistanan gulek xwe biçînin, lê em ê li kolanên biyaniyê biçelmisin û bê gulistan bimînin û bê gulistan bimînin.